navê azadiyê bi têkoşîna xwe şîn kirin, wate kirin û mezin kirin. Ji mirovahiya ku dixwaz ji darîtî û bêrometiyê xilas bibere, mizgîniya ronahiya rojêya nîn. Bûne şoreşger, şoreş ava kirin. Bi kenê li ser rûçikên xwe xewnên azadiyê vedan. Hevrê Özgür Amed bûn ku jiyan û azadî bi navê wê rasteqîn ji nû de afirandin. Hevrê Özgür di sala 1997 li bajarê Amedê ji dayîk dibe. Li ser axa Amedê, a ku ji bo gelê Kurd xwedî pîrozdariyeke bê hempa ye, mezin dibe û weke hemû gelê xwe, ew jî bi hezkirineke mezin a axa welatê xwe dibe lêgerînbana azadiyê. Di sala 2015 bi berxwedana Kobanê a nav û deng ve bandor dibe û ber bi şoreşa Rojava ve Dimeşe tev li Refên yepejî dibe. Di berxwedana Kobanê da li kêleka hezaran pakrewanan çeperên azadî de cih digire û rihê hevretî û berxwederiyê ve şoreşgeriya xwe bi wate û mezin dike.
Hevre Özgür dizanibû ku kesên evîndarê azadiyê pîrozin û her dijîn. Dizanibû ku mirov qasî têkoşîna azadiyê bimeşîne azad dibe. Ji ber wê jî her dem bi rihekê kelecan têkoşiya û bê tereddût li ber xwe da. Bi danehev û tecrübeya ku li Kobanê wergirtibû di pêngava Reqayê de bi îdia û biryadariyeke mezin a azadî serwerkirinê ve cihê xwe girt û bi wî awayî ji bo parastina axa welat bi hemû hêz û vîna xwe li hemberî çeteyên Daişê şer kir. Piştî berxwedaniyeke bêhempa di sala 2017 de tevlî nava karwanên pakrewanan bû. Helbet wê xeyalê Hevre Özgür û hemû hevreyên şehîd pêk were û welatê azad ava bibe. Dilerin zebayik peştiyayan nezik mayeci beribangi reştini rekolan sare bajar şeve stikle siman dilerin zebayik peştiyayan nezik mayeci beribangi reştini rekolan sare bajar zanare valiyanduk nevi Şeyh Said baziz naran hahu denk jüven nayid derabın heval neyar peyve